خوزا باندورک مزن لمروان و جیانا مروان دکه. برهمین خوزایی جی دکه که مروف جیانا خود به صحت و دناو آرامیه ده بردوان بکه. خوشیا و اردنگاریه به هبونا خوزایا و نباتین خوزایی گشتر و خوشتر دبه. و هفته‌ی ام میوان دیرکا چیای مازینه. اف باجار گریدای هریما مردینیه و یک جهریمین هری خوش آوی ولاتیه. هفته این بوری مزیتونان دیرک آنی بو سر اکرانین و. اف جار ام دخوازن بحثا برهمین خوزایی آج زیتونی چه دبن بکن. زیتون جدیروکا کهون حتی نهاد سفره مروان ده جهک خوی تایبت هیه. اف نباتا هیجا هم حبیتین خوارن هم جی گلک برهمین دن جه چه دبن. به تایبت جی رون زیتونی ده هیلا تندرستی مروان ده فیدین و گلکن. دیسا چیکرنا صابونا و بکارارینا یا کدقادا قوزمتیک ده جی تیزانین. مجارا مجی اف جار صابونا زیتیه. به تایبت جی صابونا کل دیری که تی چیکرن. اف صابونه سدی ست زیتون یاغلیه. دامغا مجی بری ناوی دامغا باوی مدلی بو آگوب صابونجو دیرک. birinci sınıf zeytinyağlı. İcameci devlavi mugo azı hani nabeki nöllek mi sabuncular derik birinci sınıf zeytinyağlı. Ve sediset zeytinyağı de şeyde be işte ham maddevi kostiki yani mayavi. Bu hayat başka tişkilini hem nakini. زمان بری جیانا مروان بهتر به خوزای را دبو یک و بر همین خوزایی جه گرینگ دگرتن جیانا مروانده. پیشتی که کپیتالیزم جهان سرانسر کر دست خواه داربه همزن لخوزای و بر همین خوزایی دا. هری داوی به پیشکتنا تکنولوژی و ماکینه هم و گلک تشتین خوزایی جیانا مروان درکتن و جه خواه جمادین کیمیوی رهشتن. Tenva her tiş çok epir güç zaten hormonlu katkılı tişki hür nemayı doğal tişki nemayı
Dibên doğal ama bawer nakim. En azından tiştê em çê dikine dî xelcî bawerî metîne dibe îşê ve saxlem e. û em jî hem pê nanê xwe derdixin hem jî pê ji însanar em dibin faydalî. Digel talana kapitalizmê û wendabûna berhemên xwezayî hêjî hin kes hene ku dixwazin kevneşopiya li piya bigirin. Yek ji van kesan jî apê Zekeriya Sabûncî ye. Navê min Zekeryayê, baş navê min Sabûncî ye. Zamaneke soyadê qanûnî derket, kalkê me mezin sabûn çê dikirine, ji wê havî ev soyadiya başnava danîne. Ez dêrikê Xwedê me daye. Sala 1950 hatim dinyê. El vê derê lîsa xwe xelas kir û malbata me em çûn İstanbul. Apê Zekeriya demek dirê jiyana xwe li Stenbolê berdewam kiriye. Lê dawiyê dîsa vegeriyaya ser axa bav û kalan. Piştî 37 sal şûn de ez hatim migo ez welatê bav û kalê xwe milkê Mistamed mayê ez herim lê binerim. Ez hatim vê derê û pêş zarê me dêrika giş gol vê derê bimîne. Min jî got ez ê meslekê bav û kalê xwe ewlê di dest pêkirinê sabûnê de dest sabûnê kir û vê derê ez mam. Malbata me aîla me li İstanbulê zarê me giş ez tenê li vê derê dimînim. Zekeriya Sabûncî bi eslê xwe Ermenî ye. Dêrika Çiyayê Mazî yek ji wan wergeha ye ku dema berê pir Ermenî lê jiyan dikirin. Niha hema bêjin qet Ermenî nemane li vî bajarê. Êm berê 400 sal berê ji Elazığ Palo tên dêrikê hinda kulêbê vê derê lê nerik şênkayî av ve otel dêrik ûra yerleşmiş dibin. Berê dêrik tune bû çaxê. O însanê berê jî dê gerrok bûn, göçebe bûn. Ji vir di wê de hatin o dêrik ava bûye. Mesela wê çaxê nêzîka dêrikê de 400 mal însan çêbûye, 300 mal ê Mesîhî bûye. O giş tabii senatkar bûne. Herkes xwe diçûn dora mesela gund min da wê çaxê heramiya hebû, tilbisin hebû. Diçûn wa dernes xwarkar îş dikirin û li vê derê mane. O herkê gora senatê xwe ji xwe re xebitîne êm jî sabûn berî sabûnê jî wekî dinê firaxspîtî dikirin, cil dirûn dikirin. Yani gora yetenekê xwe herkes îş dikir. Êm jî sabûn dest pê dikinê. Vê derê û dûr yaxa wî zeytûnê dêrikê giş me dikirî. Yaxa wî me derdixist. Denga me hebû. Bi bergîr û bi emela serkîsa yaxa wî me derdixist. û binê mala me jî îmalata cê sabûnê hebû. Me li wira çê dikirê dikeland. û li vê derê binê bira jî dikan hebû me li vira difirot. Apê Zekeriya ji bo dêrikê zeytûnê wek nîmetek dibîne. Ji ber ku piraniya dêrîkiya debara xwe li ser zeytûnê dikin.
Anka Xuda Teala her dereki nimetek dayı. Ema derek eji zeytun dayı. Zeytunu derek edi dünya de yek. Servi zeytun tüneyi. İca zeytun ji pır bu berel dereki. Garzık pır bun. Anka nuha kim bu ye hatın aş bunu kellenen derin diye. Ama zeytunu ve çağı pır bu gış medekri me yağayu derdakhist o medekir sabun. Belki pır bu yani. Dema malbata sabunciya ji derekî koç dikin, îdî li vî bajarî sabûn jî nayê çêkirin. 5 sal navber dikeve hilberîna vê berhema xwezayî. Eji pişteki 37 sala şunde mego ez werim ev xaniye me medabu kire o jî kirêjî dernet kat kuriye ne didame. O izmir bu dert ez hatim lê nerêkî kirî wek axura. Pisro da tamir kiri lê nerêye. O mego wala ez jî wek pêşê me ez ê sabûnê de dest pê bikim. O me nek yağ ayar kir yani durma jî hevkî tune bû yani bi hema dehna ez hatim me dest pê kiriye. O Xuda yardım kir, sabûna me çêkirê, berê heta 5 sal berê me çê dikirê. 5 salê nehat bû çêkirin. O kêfa xelkê hat, golvê derê çi mistan me bê me alîkariya te bikin. O sabûna me çêkirê giş jê memnûn bûn, kêfa wan jê hat. Çünkü sabûna me sedî set zeytînyağî em çê dikinê. Îşê me giş ji berê de em îşê xwe saxlem temîz çê dikinê zaten. O bîstin dora me berê sabûna ke me çê dikirê dan mêrdîn dan carbe kir dora xwe gund min diya kişt hatin sabûna me dikirin. Digol ma sabûna ma gamo. Gamo navê kalkê me bû. Yani wartan bû jê digotin gamo. O dûr bavê me agop. Agop sabûncî ew dest pê kirê, ew du birî wî hebû. Apê me sê heb. Me li sabûxanê de çayîna zaro bû. Me dikeland o me radaxist me çê dikirê dibirî danî dikanê me difrot. Zûra de îcarê me got ez ê bi sabûnê de dest pê bikimê. O sabûn min dest pê kirê o navê dêrikê jî sabûnê car de hani pêşkeş ket. O piştî sabûnê îca xerzikê me ew jî 15 sal eş bibû. Mûra me dest pê kirê me fîdana çand. Xerzik jî me got bira derkeve. Îcarê piştî wî me dest îşê hinek şerab çêkirê. Ez vê derê çê dikimê ji xwe re. O piştî wî îşê zeytînyağı wekî dinê çê dikirê li carbekir zeytûnê dêrikê. Çünkü zeytûnê dêrikê servî zeytûn tune. Yani yağlî asîta wî kêm e wira me difrot. O piştî wî îşê zeytûnê dêrikê ez ketimê. O piştî wî ava henara ez çê dikimê vay 3 salê organik. Vî havî ez jî pê geçima xwe dikim malbata me aila me li İstanbul'un giş. Can ez ara sıra derim wê derê ama zamanê me pir elbira derbas dikim. Dema mirov ji bo warekî xebatekî bike, helbet ew xebateke gelek pîroz e. Ger mirov kar bi rêve bibe, bi eşq û dil bike, mirov hêbêtir bi ser dikeve. Apê Zekeriya jî armancê xwe û sedemên vegera dêrikê tîne ziman. Zaten ez emeklî me li İstanbul gelek îş me kir. İşê zîvkertî me kir, îşê debakhane fabrika me hebû me kir, me gelek îşî li wê derê kir. Piştî wî ez hatim vê derê me got pêşiyê me navê xwe bi sabûnê pêşkeş kiribû. Min ji wazê sabûnê dest pê bikimê. O piştî wî işte tiştê dinê em dest pê kirê. O berê 5 heb gund mista me de bû. Ême zat çandin çîfçîtî dikirin. 5 heb gund mista me de bû. Du traktor, du bîçer, taksî, kamyon, du kamyon hebû. Giş ticareta vira zaten neviyê pir mista me de bû. Sînema, otel, manîfatura ême tiştê xelkê me distent mesela mazî bû.
aş bu müstamete bu aşeme bu devsa belediye nuha xarakirin. Sinema me çekiri, devsa maseri, sinema kıstık u yazlık. O sinema çağa ki me çekiri 5 sal beri valiye merdin der bastı be, o bina de bini de be vaya ki çekiriye. Yani xwazim xweci wî naz bikim. û ban rehmetî apê min dike dêrikî qelebalık hemdîrê sînema tije bûn walî got lê min got ez bo çil bira çêkirê tel İstanbul çêkira tişkî wenî got ev hera min vê derê me qezenmiş kiriye ez ê li bira yatirim min çêkiriye. Yani ticareta vê derê ê pir mistame de bû zaten. û em çû İstanbul û me vana gelek me dev jê berda mecbûrî. Hem go em meslekê me em car de devam bikin, hem ji bo dêrkiya me jî û ji bo însanlıqê jî madem ki her tiştên wa her tiş çok ê pir giş zaten hormonluyê qatkılıyê tu tişkî hür nemayî. Doğal tişkî nemayî. Dibên doğal ama bawer nakim. En azından tiştê em çê dikinê dî xelcî bawerî metîne divê îşê we saxlem e. و ام جی هم به نانی خود در دخن هم جی پیر جی انسانlar em dibin faydalı o jî baş yani o acil sonuçta acil derik ime peşime derik ava kirine o vazifa mezi em derik yetişki bakın yani insan olarak derikli olarak göreva mezi yani görevlimizi de kabi yani hakki. Piştî ew qasal vegera welêt pir bi watê ye. Lêbelê mirov bi çavan dibîne ku gelek tişt guheriye. Dema însan baş di xwezayê xwedî dernekeve, xweza ji mirovan dixeyde. Lewma demsal jî hatine guhertin û xêr û bereket jî kêm bûye. Çağa zaten vê derê o tabi zarê me dêrika giş digola hûn çûn vê derê xêr bereket nema car diwerin vê derê. Em got giş çûne bajarê mezin giş li gura ji xwe re karê xwe îşê xwe ava kirine hevkê hatine ama zor e. Min got hatina min bira tenê besim got. Em ê wenî îdare bikin çi ji misamtê ez dikim û işte me bahçe fidan dani dora meji ew jî ji xwe re way fidana datîne hevkî mezin dibe xweş dibe. Çi ji misamtê ez waya dikim ama heqîqeten dêrek di tu derî tu neyî. Dêreka çayê mazî. Belkî niha mazî zêde tê nemabe çünkü dar mar giş birrîne. Berê 5 sal berê barana ke dibariya, berfa ke dibariya tu bir wana tu nebû. Giş Xwedê Teala rehma xwe da bu waya dêrek mahsul giş çê dibû, şîn dibû, baş dibû. Anka niha ew xêr bereket çawakê dibên nemaye her tişt çünkü hîle xurda dikeve û derew dikeve, qandırmaca dikeve tu tişkî rast nare. Ewlî gere me re xwe rast bike. Gere me re îşê xwe karê xwe saxlem çêke ki me re jî ew tiştêkî me re distîne heq bike. Vî hawî bawerî çê dibe bereket Xwedê dide zaten. Bayê serê mehekî barana Xwedê car di rehmeta xwe dide cebû ne tiştekê. Serê 15 sal digo quraqliqê zuhayî tişkî ney. Me re xweta ki tembelî bike Xwedê jî gora dilê me re dide me re. Me got ev sabûna ha berhemek xwezayî ye. Ev yek jî tê vê wateyê ji bo tendurustiya mirovan gelek baş e. Ka werin em hinek guh bidin feydeyê wê. Ez wek havê berê çê dikirmê zaten pêşiye me çawa çê dikirnê hiç yani hiç hîle xurda têtune û giş wek havê 24 eyar sedî set zeytînyağlî em çê dikinê ki fayda wî ji insê re çê bibe. O fayda wî jî gerçekten gelek çê dibe
یک پاره وان دوشه و یا دسکنین ریوان پزک به وانا باش دکه حتی ای سری وان اگزاما دیده به وانا جی باش دکه zaten zeytinyağı doktor, profesör geç zaten önermiş diken de vana kullanmış bike. Ama tu deri oni hakiki hakko şey nakeni. Geç pişta tabi diken. Bu ki erzam bu o insancı baver diken. Ama ceme hakiki çava icab baş icab diken zbuni çerkim yani. Hem naviye peşiye xwe استینم جارد گندمی و همچی ام ابی شاده ام به گچما خودکم و امجی کفامت ام تشتی خوش مرچه دکه انسان خدا که کفایی بیز مرر دعا دکن تشکر دکن این آبی ما دیر که ایجی حفکی جارد حفکی دویلمش بو باسنه ده دراده دنیا ده اوجی کفامت yani. Sabun helbet çekirna wê nehîsane. Her wiha ji bo sabunek baş bê çêkirin, divê mirov hosteyek baş be. Ev sabuna sedî set zeytinyağlıyı. Damga me jî berê navê damga bavê me lêbû Agop sabuncu derik. Birinci sınıf zeytinyağlı. İcameci devlavi mi gozi hani nabeki nöllek mi sabuncular derik birinci sınıf zeytinyağlı. Ve sediset zeytinyağı de şeyde be işte ham maddevi kostiki yani mayavi. Bu vaya başka tişkide ne namnahni. Yani tabii vaya işe ostatiyi. Yani ne işe saatteki 2 saatte geçebe ve dare cana dare 10 saatte 12 saatte de gor hatta geçebe ve إيجاري واجي دي حفكي مسلقي مية سرية مية حقو تستيخو أمنك أنا بدن دست جبوك خرانا كن جارده وأنملي أولان أنك أم تشيركني بخير و zaten ek dekrizi zaten كيف وانت باش أو باش هركاس خدت على صنعتك داية زبون ناني خو بيدرخه باجي مستعمد يمشي بين ناني خو دردخه En azından insan emine. Anka ez Ermeniye derik yeme. Züğü havi işeme karime em sağlam dürüst çeyrikini. Kalbime baveri dine. Yürü bayad müstavaki dine kabe evi bayacı harabıkın. Dvoni baver dikim. Züğü havi em de bir müstamede bimine. Dema berhemek bo hostahiyek baş were çêkirin helbet bala mirovan dikişine. Sabuna derîkî jî di demek kurtê nav û dengê xwe belav kiriye. Anka ez li vê derê çê dikimê mesela ez dişînim Qiziltepe dixwazin mêrdîn kî cê sabûnê navî û derketiye belkî bi sed dikana du dikana heye wana jî giş dibên vaya ji bo vaya başî vaya ji bo vaya başî giş yani ne rast e û zûra biletê cem dikirin di carbekir müşteriye me heye sê dikanî wê heye 3-4 sal berê me dest pê kirê û heta niha jî dixwaze ez dibim İstanbul tava xwe û wekî dinê ji derv ê Tirkiye ji kêra dixwazin ji wan dişînim heta 2-3 sal berê ji Kanada bile sabûn hatin birin Kanada jî hatin birin xwar yani ez naşînim ew hatin xwar birin yani bîst bûn sabûna wenî pê de nabe û li bajarê derv jî pir mexbûl e. Niha jî em binêrin ev berhema xwezayî çawa tê çêkirin. Zekeriya Sabûn jî çêkirina sabûnê û taybetiyên wê ji me re tîne ziman. Anka em zeytûn em top dikin, em yaxa wî derdixin, em tînî vê derê em dikin sabûn. Sabûna zeytinyağlî. Sel vê derê em dikelîne heta ki çê dibe. O dure kelya çê bû em didin qaliba vala dikin û em dure dibirin û em iş dikin piştî işbûnê jarê em bela dikin difirûşin. Sırf zeytinyağıyı serê sedî set û
o kostik هم ماده‌وی کوستیکه به کوستیک zaten چنابه او جی بیتکیسل نه کیمیاساله او جی جکبرا وانا چیدکنه yani ne kimyasalı doğal او جی بوایا چیده به چقا محاضر کر مکلات ام لعردی را دخن ام قالب adı o dur ام دبرن ام damga خالی دخن می o kinga açtı be ام difroşun sabun yani herkes şıkleki çeydeki belki ek nakaline çeydekeni ama en baş bekalandın iyi bekalandın yani yine hoş şeydi be devamdaki yani kalibek sabun belki bir maha halasın abi o sabuna mezi yani jibo poru cilte mere gişareci faydalı be ancak az imkanım ziyade tüneyi ortak ziyak dikerim ancak reyeki çekimi. Artık dora 5-6 litre vana dikavi ancak. Tu bavar be ke hesabı vayam çene kiri di açtı be çıktı be per ledişki seri sedi si çel ledişki dama pe idare dikin. وکی ما آنی سر اکرانین و هریما دیری که به هبونا خوزایا خواه جهک تایبته. زیتون و برهمین زیتونه چه دبن تایبتی اکده و دیاره. صابونا دیری که وک برهمک خوزای جه خواه دناف جیانا مروان ده دیگره.